Hûn gudariya Radyo Rya Teze ji Moskovê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera Rya Teze nuqte com. Îro şemiyê dehê Adarê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Êrîşên artêşa Tirkiyê û çekdarên grûpên ser bi Artêşa Azad ya Sûriyeyê ve ser herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê îro şemiyê dehê Adara 2018 di pênciyamîn roja operasyona Çiqla Zeytûnê berdewam e. Îro jî Efrîn bin agir de ye û li gorî zanyariyan şer û pêvçûnên tund di navbera hêzên YPG, HSD û hêzên Tirkiyeyê de herwiha êrîşên firokeyên şêr û topxanayên artêşa Tirkiyê jî li ser bombebaran û topbarana deverên Efrînê berdewan in. Li navenda bajarê Efrînê jî krîza nebûna cî ji bo koçberan û kêmbûn û pîsbûna ava vexwarinê derketiye holê. Pêwendiyên telefonî û înternet jî ser herêmê Efrînê qet bûne. Gorî zanyariyên ku çalakvanên Efrînê belav kirin, di encama bombebarankirina bircên pêwendiyên telefonî ji aliyê firokeyên Tirkiyê ve xizmeta pêwendiyên telefonî ya her du kampaniyên xizmetê li herêma Efrînê temamî rawestiyaye û ev xizmet tenê niha li devera Şêreva maye. Pêşemê heştê Adara 2018 artêşa Tirkiyê daxênîkê de kontrola tewaya bajarokê Cindirêsê re giyand. Serekatiya Fermandariya Giştî ya Hêzên Çekdarên Tirkiyê êvariya pêşemê navenda bajarokê Cindirêsê Efrînê kontrol kirin. Daxînê de tê gotin ku piştî saeta 15:48 de hêzên artêşa Tirkiyê û çekdarên Artêşa Azad ya Sûriyê gihîştin navenda bajarokê Cindirêsê. Ji aliyê tîmên komandoyê ve şerê kolan kolan dest pê kir û saeta 18 de temamî hat kontrolkirin. Artêşa Tirkiyê her wiha daye xuyakirin riyên sereke, tonêl û stargehên hêzên YPG Cindirêsê jî ku pêştir ji aliyê firokeyên bê firokvan ve yên wî welatî ve hatibûn diyarkirin, ketine destê wan. Ji nîvroya roja pêşemê ve hatibû ragiyandin ku hêzên Tirkiyê û çekdarên opozîsyona Sûriyê derbasî navenda bajarokê Cindirêsê bûne. Lê belê him çavkaniyên artêşa Tirkiyê û him jî çavkaniyên ser YPG'ê ve ragiyandibûn ku şer û pêvçûn hê ji navenda vî bajarokî berdewan e û her du alî şerê kolan kolan dikin. YPG'ê der barê kontrolkirina teweya navenda bajaroka Cindirêsê tu daxuyanî nedaye. Hêzên girêdayî Tirkiyê ragiyandine ku wan di şerê Cindirêsê de 129 şervanên YPG'ê kuştine. YPG kontrolkirina teweya navenda Cindirêsê red dike, lê piştrast dike ku hêzên artêşa Tirkiyê û grûpên opozîsyona Sûriyê derbazî hinek taxên Cindirêsê bûne. Çavkaniyên ser YPG'ê ragiyandin niha şer û pêvçûnên giran tax û kolanên Cindirêsê berdewam e. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu jî pêşemê têkildarî operasyona artêşa wî welatî û çekdarên girêdayê wê li Efrînê ragiyand ku operasyona Çiqla Zeytûnê li Efrînê dê heta meha Gulana îsal berdewam be. Gor artêşa Tirkiyê Artêşa Azad ya Sûriyê kontrolkirina Cindirêsê hejmara bajarokên Efrînê ku ji aliyê hêzên wan ve hatine kontrolkirin dibe pênc bajarok. Artêşa Tirkiyê Artêşa Azad ya Sûriyê pêştir ragiyandibû ku bajarokên Raço, Bilbil, Şiyê û Şera ji aliyê wan ve hatine kontrolkirin. Artêşa Tirkiyê ragiyandiye ku piştî Cindirêsê dora kontrolkirina bajarokê Mabetê ye û hêzên wan dê êrîşî wê bajaroka herêma Efrînê bikin. Aliyeke din hêzên Sûriyê yê Demokratîk roja Çarşemê ragiyand ku ev dê 1700 şervanên xwe ji eniyên şerê dijî DAIŞ'ê yên Dêrezor û Reqayê vekişînin û ji bo berevaniya ji Efrînê bişînin wê herêma Rojavayê Kurdistanê. Peyvdarê YPG li Efrînê Birûz Hesekê ragiyand, Di encama bombebarana firokeyên şer yên artêşa Tirkiyê ser navçeya Cindirêsê de 13 welatiyên sivîl şehîd bûn ku di nava wan de sê zarok hene û bi dehan kes jî birîndar bûn. Her di vê derbarê de Hevseroka Encûmana Tenduristî ya Efrînê Angela Reço ragiyand, ji dema ragiyandina agirbestê li Sûriyê ji aliyê Encûmana Asayîşa Navdewletî ji dema ragiyandina agirbestê Sûriyê ji aliyê Encûmana Asayîşa Navdewletî de 33 welatiyên sivîl şehîd bûne. Angela Reşo her wiha da zanîn, ji destpêka êrîşa artêşa Tirkiyê li ser Efrînê de heta di navbêr zêdetir ji 212 sivîl şehîd bûne û 621 sivîlên din jî birîndar bûne. Êrîşa artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên ser vê ve îro ketiye roja pênciyamîn. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres bang li hemû aliyên li Sûriyê dike ku şer rawestînin û bihêlin ku alîkariya mirovî bigihîje cihên hevcîdar. Sekreterê Giştî bes navêrekî hemû karmendên alîkariya mirovayî Sûriyê dide ku bê rawestan karê xwe dikin ku alîkariya jîndarî bigihînin sivîlên Sûrî. Berdevkê Guterres Stepan Dujarric jî daxînekî da got, Guterres banga xwe di vê demê de dike ku Civata Ewlekarî ya Neteweyên Yekbûyî Çarşemê banga cihanîna agirbestê li seranser Sûriyê kir. kir û xema xwe ser rewşa mirova ya li wî welatî diyar kir. Hêjayê bîrxistinê ye ku hemû 15 endamên civatê di 24 Sibatê de bi yekdengî biryara sekinandina şer li Sûriyeyê dabû. Civata Ewlekarî bi biryara agirbestê armanc dikir ku rê li ber gihandina alîkariya mirovayî weke û xwarin, derman û hevcedariyên din bigihînin herêmên şer û aloziyan. Koalîsyona Navneteweyî ya Têkoşîna Dijî DAIŞ'ê bang li Tirkiyê kir ku operasyona dijî Efrînê ravestîne. Berdevkê koalîsyonê ragihand ku ev dixwazin hemû alî bala xwe bidin ser têkoşîna dijî DAIŞ'ê. Berdevkê koalîsyonê da zanîn ku divê hemû li gor biryara Neteweyên Yekbûyî ya bo agirbesta Sûriyê tev bigerin. Pentagonê jî bi daxînîkê ragihandibû ku ji ber operasyona Tirkiya dijî Efrînê şervanên Yekînayên Parastina Gel ku pêşengiya HSD dike derbazî Efrînê dibin. HSD jî Sêşemê da zanîn ku 1700 şervanên wan yên Nevala Çemê Feratê dijî DAIŞ'ê şer dikin bo piştgiriya Efrînê derbazî vê herêmê bûne. Berdevkê fermî yê Ceyş El Sivar Ebû Amer Îdlîbî navenda Reqayê daxînîk da çapemenî û got, Efrînî û sivîlên Şehba û Îdlîbê koç kirine têne kuştin. Ew ê gelê xwe biparêzin, ew ê destekê bidin YPG. Evî diyar kir ku li Reqayê 3000 şervanên wan hene, wana beşeke mezin ya şervanên xwe şandin Efrînê. Berdevkê Serekkomerê Tirkiyeyê ragihand, Welatê van daxwaza pêşî lê girtina çûyîna alîkariyên leşkerî bo şervanên YPG yên Efrînê dike. Heftê Adarê berdevkê Serekkomerê Tirkiyeyê Îbrahîm Kalin ragihand, Pêwîst e Amerîka rê li pêşiya çûna şervanên YPG'ê yên bajarê Minbîcê bo Efrînê bigire. Şervanên YPG'ê ji Minbîc bo alîkariya şervanên li Efrînê diçin bajarê Efrînê û li dijî artêşa Tirkiyê şer dikin. Wezareta Berevaniya Amerîkayê Pentagonê derbarê êrîşên Tirkiyeyê bo ser Efrînê daxuyaniyên şev cida dan. Berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîkayê Robert Manning ragihand ku li herêma Firatê ji ber operasyona Tirkiyê ya bo ser Efrînê şerê dijî DAIŞ'ê hatiye rawestandin. Berdevkê din yê Pentagonê Adrian Rankin diyar kir ku gelek şervanên Hêzên Sûrî Demokratîk ji bo parastina Efrînê ji êrîşên Tirkiyê berê xwe dane wî bajarî. Berdevkê Pentagonê Robert Manning civîna rojnamevaniyê de ragihand ku Firatê ji ber operasyona Tirkiyê ya bo ser Efrînê HSD hinek operasyonên dijî DAIŞ'ê dane rawestandin. Gotina Manning wê yekê bandor li êrîşên hevpeymanî yên ezmanî nekiriye û şervanên HSD herêmên kontrolkirine diparêze. Ewî temen demê de da zanîn ku ew dê piştgiriya xwe bo HSD deverên ji DAIŞ'ê hatine standin berdewam dikin. Ji aliyê din ve Reutersê jî serzarê rayedarekî Amerîkî ragihand ku wan demên dawî bi sedan şervanên HSD ji Firatê derbazî Efrînê bûne. Wezîrê Derve yê Fransa Jean-Yves Le Drian pêşiya Komîteyê Karûbarên Derve ya Parlamentoyê ragihand, Civaka Navdewletî piştevaniya Neteweyên Yekbûyî kar li ser cîkirina biryara rawestandina şer Xûteya Rojhilatî ya di bin kontrola opozisyona Sûriyê de dike û ev yek nayê weteye piştguhêxistina rewşa li Efrînê. Wezîrê Derve yê Fransa wiha got, Daxwaza rawestandina şer ji bo hemû aliyan e, ji bo tevaya Sûriyê ye û biryara agirbesta Efrînê jî li xwe digire. Jean-Yves Le Drian amaje bi yekê jî kir, Fransa çend cara ev yek ji berpirsyarên Tirkiyeyê re gotiye. Her wiha dilgiraniya Fransa ji emcandaniya êrîşa li ser Kurdan li Efrînê giyandiye Enqerê û ji wan xwestiye êrîşê rawestîne. Fermandariya Giştî ya YPG'ê daxîniyek nivîskî da ragihand ku Rûsya di rijandina xwîna xelkê Efrînê û kuştina sivîlan de şirîkê Tirkiyeyê ye. Her wiha bang Rûsyê kir ji biryara xwe vegere. Daxîniyê YPG'ê de va tê gotin 47 roj e dewleta Tirk û komên terorîst yên girêdayî wê wekî Cebhet El Nusra DAIŞ êrîşeke hovane û şerekî wekirî tînin ser kantona Efrînê. Di êrîşên xwe de hemû cûrên çekan û hêzan bi kar tînin. Daxîniyê de tê bîrxistin ku ezmanê herêma Efrînê di bin parastina Rûsyayê de ye û wiha berdewam dike, Eger Rûsya rê li ji firokeyên şer yên Tirkiyeyê re venekira wê nikaribûna derbazî ezmanên Sûriyê bibe û êrîşî Efrînê bike. Fermandariya YPG'ê helwesta Rûsyê rexne dike û dibêje, Niha êdî diyar e ku Rûsya vekirina rê şirokeyên şer yên Tirkiyeyê re û destûrdana wê ku komkujiyan dereqa gelê Efrînê de pêk bîne, şirêkî êrîşa ser xelkê Efrînê ye. Rojnamevanê Tirk Fehîm Teştekîn gotinên hikûmeta Tirkiyê em ê Efrînê radestê xwediyên wê yê resen nirxand û diyar kir ku ev propagandayeke bêbingeh e. Artêşa Tirkiyê berî operasyona dijî Efrînê ya bîstê Çileyê de bi sê zimanan belavok belav kiribûn û tê de gotibûn ku Efrîn ya Efrîniyan e. Her wiha Serokwezîrê Tirkiyê Binalî Yildirim di axaftina xwe ya hefteya borî li bajarê Muğlayê de gotibû ku ew ê Efrînê radestê xwediyên wê yê resen bikin. Rojnamevan Fehîm Teştekîn ku bi salan li Sûriyê lêkolînan kir, van gotinan nirxand û got, Propagandayeke bê binge ye û berdewam kir. Beriya her tiştî li Efrînê kî dijî? Efrînê Efrîniyên ku di bin bombardûmanê de mane dijî. Kurd bêtirî 1000 salî li herêmê ne. Çayê Kurmênc duh jî îro jî piraniya wan Kurd bû, hejmareke biçûk Ereb, Tirkmen, Ermen û Çerkez dijî. Cîkirina koçberên ji Tirkiyê bo van herêman armanca guhertina demografê Kurdan ji herêmê ye. Û hişyariya paqijiya etnîkî dike. Tu nikarî kesên ji Helebê, Îdlîbê û Reqayê ser mal û milkên Efrîniyan bi cî bikî. Hevdana guhertina demografiya herêmê dîrokê de ji aliyê Kurdan ve weteye paqijiya etnîkî ye. Ev yek dibe sedema krîzên nû û di navbera mirovan de dê bibe sedema dijminatiyê. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu derbarê şerê Efrîn û PKK'ê de got. Operasyona Efrînê heta meha Gulanê diqede. Iraqê jî dê operasyoneke dersînor dijî PKK'ê were kirin, em dê li gel Iraqê pevra bikin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu ku ji bo serdaneke fermî li paytexta Avstriyê bajarê Vênayê ye, derbarê operasyona dijî Efrînê de daxuyaniyê da. Mevlut Çavuşoglu ragihand ku operasyona dijî Efrînê heta meha Gulanê diqede û dibe li Başûrê Kurdistanê jî dijî gerîlayên PKK'ê operasyoneke pêk bînin. Çavuşoglu serpirs e ger heta meha Gulanê operasyon berdewam be Tirkiye dikare hem li Sûriyê û hem jî li Iraqê pevra operasyonê bike. Ewî wiha got, Operasyona Efrînê heta meha Gulanê bi dawî dibe. Operasyona Efrînê neqede jî mecala van e birêvebirina her du operasyonan jî heye. Artêşa Tirk hemû westgeh û bircên pêwendiyên telefonan Efrînê ji nav birin û ji bo ku pêwendiyên Efrîniyan bi cîhana derve bibire. Hat zanîn ji destpêka êrîşa artêşa Tirkiyê li ser Efrînê ji bîstê çileyê borî ve artêşa Tirkiyê bircên pêwendiyên telefonî teqandin ji ber ku pêwendiyên xelkê Efrînê bi cîhana derve nemîne. Her wiha hat zanîn ji Tirk hemû serverên înternetê yên taybet yên kampanyên Tirkî yên ku xizmeta înternetê didan Efrînê jî li ser Efrînê birîne. Parlamenterên HDP'ê di parlamenta Tirkiyê de dan xuya kirin ku li Efrînê artêşa Tirkiyê cênosaydê dike û ji ber vê daxuyaniyê ev rastî êrîşa çend parlamenterên AKP'ê hatin. Destpêka hefteya borî parlamena Tirkiyê de operasyona artêşa Tirkiyê li Efrînê bû sedema derketina aloziyan. Parlamenterê HDP'ê Mehmûd Togrul da xuya kirin ku artêşa Tirkiyê li Efrînê cênosaydê dike. Berember de parlamenterên AKP'ê van gotinan dilgiran bûn û êrîşî parlamenterên HDP'ê kirin. Van parlamenterên AKP'ê dan xuya kirin ku kes nikare di nav parlamenta Tirkiyeyê de li dijî serbazên artêşa Tirkiyê tiştekî bêje ji ber ku serbaz ji bo welatê xwe şer dikin û piştî van gotinan van parlamenteran êrîşî hejmarek ji parlamenteran HDP'ê kirin. Di encama pêvçûnan bi destan de parlamenterên HDP'ê Mehmûd Togrul û Mislîm Dogan birîndar bûn. Tirkiye ji Almanyê daxwaza girtina hevserokê berê yê Partiya Yektiya Demokratîk û berpirsê pêwendiyên derve yê Tevdemê Salih Muslîm dike. Hevserokê berê yê PYDê Salih Muslîm paytexta Çêkê bajarê Pragê hatibû binçavkirin û piştî du roj binçavkirinê hatibû berdan. Tirkiye daxwaza radestkirina Salih Muslîm ji Çêkê kiribû lê daxwaza wê ji aliyê hikûmeta wî welatî ve nehatibû qebûlkirin. Salih Muslîm piştî hat berdan çûye Almanyê. Li gorî medya Tirkiye hikûmeta wî welatî ji Almanyayê daxwaza girtina Salih Muslîm kiriye û piştre jî radestê Tirkiyê bikin. Hat gotin ku Tirkiye plan dike li her welatî derbarê Muslîm de daxwaza girtinê bike. Wezareta Navxwe ya Tirkiyê lîsta nû ya daxwazkirinên terorê bo sala 2018 nû kiribû û tê de navê hevserokê berê yê PYD'ê û endamê Desteya Dîplomatîk ya Tevdem Salih Muslîm hebû û ev lîst radestê polîsê navdewletî yê Înterpolê kiribû. Hefteya borî hat îdiakirin Ku rêxistina polîsan ya navdewletî Înterpol bîltêna sor ya ku ji alî Tirkiyeyê ve ji bo nêzîkî 50 kesan hatiye derxistin rawestand, hat gotin ku di nav wan kesan de Salih Muslîm jî heye. Hefteya borî berpirsê Civêr Mexmûr Sîrwan Barzanî ji Kurdistan 24 re ragihand, hêzên pêşmerge ji bo bersîvdana her egereke nexwastî amade ne. Sîrwan Barzanî tekez kir ku dema Dahatî de wê pêgeha Kurdan gelekî ji berê bêztir bibe û rewşa Herêma Kurdistanê wê vegere ya berî bûyarên şanzdeh cotmehê sala derbas bûyî. Daxiliyên Sîrwan Barzanî dema serdana wî de ji bo mezelê Rêberê Tevgera Azadîxwaza Kurdistanê Mele Mistefa Barzanî de hatin. Ku li gel şandeke pila bilind ji. Fermandarên serbazî yên Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê serdana mezerê kirin. Peyvdarê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Sefîn Dizeyî eşkere kir ku Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî pêwendiyekî telefonî de behsa vekirina firingeha û şandina mûçeyên fermanbaran kirin. Sefîn Dizeyî got jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşwazî li biryara Ebadî dike ku hefteyek dahatî mûçeyên beşek ji fermanbarên Herêma Kurdistanê bişîne. Berî niha jî çerçoveya Konferansa Ewlehiya Cîhanê de li Mûnxênê roja heftê Sivatê Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Şêwirmendê Civata Ewlehiya Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî gel Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî civiyan û kêşeyên navbera Hewlêr û Bexdayê de gotûbêj kirin û piştî bi dawîbûna wê civînê daxîniyekê de Mesrûr Barzanî ragihand ku Heydar Ebadî soza çarekirina kêşeyan daye. Daxîniyekê xwe ya dawiyê de Ebadî ragihand ku berî hatina cejna Newrozê ew ê mûçeyên fermanberên Herêma Kurdistanê bişînin lê heya niha hikûmeta Iraqê ti zelalkirina derbarê dema şandina mûçeyên fermanberên Herêma Kurdistanê nedaye. Piraniya welatiyên Herêma Kurdistanê ji sozên Ebadî bêhêvî bûne. Bi amadebûna parêzgerên Musil û Duhokê riya navbera Duhok Musilê piştî çar salan fermî ji bo bazirganiyê hate vekirin. Konferanseke rojnamevaniye beş de her du parêzgerên Duhok û Musilê ragiyandin û dane xuyakirin ku plan heye pêngav pêngav tevgera bazirganî ya navbera Misil û Duhokê were çalakkirin. Parêzgerên Duhokê di vê konferansa rojnamevanî de ragiyand riya Duhok Musilê ji bo bazirganiya navbera Kurdistanê û Iraqê her wiha welatên din jî giringiya xwe heye ji ber ku yek ji riyên sereke yên Iraqê ye û tekez kir ku vekirina wê rê dê ji bo xelkê asayî û bazirganan sûda wê hebe. Dema vekirina Duhok Musilê de parêzgehê Nînêvoyê jî ragihand van biryara Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî biryara vekirina riya bazirganî ya di navbera Duhok Musilê de daye. Evî her wiha got ev yek dê bibe destpêkeke herî baş bo vegerandina jiyanê ji bo bajarê Misilê. Şandeke Hikûmeta Kurdistanê bo dosyeyê jenosîda Kurdên Êzdî serdana Fransiyê dike. Berpirsê rizgarkirina revandiyên Êzdiyan Hesên Qayidî ji BasNewsê re got, Şandeke Hikûmeta Kurdistanê ji bo nasandina kareseta bi serê Êzdiyan de hatiye wek jenosîdê serdana Fransiyê kiriye. Hesên Qayidî ku yek ji endamên vê şandiyê da zanîn, Dê bi dozgeriya giştî ya Fransiyê û bi rayedarên Wezareta Navxwe ya Fransiyê re hevdîtinan bikin û dosyeyê jenosîda Êzdiyan bişopîne. Wî endamî şanda Hikûmeta Kurdistanî da zanîn, dê belge û agahiyan ser komkujiyên ku DAIŞ'ê anîye serê Kurdên Êzdî bidin Fransiyan da ku ev zulma ku hatiye serê Êzdiyan wek jenosîd bê qebûlkirin. Sala 2014 de çekdarên DAIŞ'ê êrîşî Şengalê kirin, ji bilî dagîrkirin û wêrankirinê Kurdên Êzdî bi komî kuştin û bi hezaran jî revandin. Berî demekê jî Qaymeqamê Şengalê Mehmet Xelîl ragiyandibû, sala 2015 ve û ji dema kontrolkirina Şengalê ji aliyê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ve zêdetir 37 gorên komî navçeyên cuda yên Şengalê hatine dîtin ku piraniya qurbaniyên wan goran Êzdî ne. Parlamenterekî Kurd ragiyand, Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî gotiye dê heta 15 vê mehê mûçeyê Wezareta Perwerde û Tendurestî yên Kurdistanê bidin. Parlamenterê Kurd û endamê Fraksyona Goranê li Parlamentoya Iraqê Mesûd Heydar ji Televîzyona Kurdistan 24 re gotiye ku wî Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî pirsiye dê kengî mûçe bidin Ebadî jî gotiye heta 15 vê mehê dê mûçeyê Wezaretên Tendurestî û Perwerdeyê yên Kurdistanê bidin. Parlamentoya Iraqê trîlyonek dînar ku dike zêdetirî 800 mîlyon dolar bo pişka budçeya Herêma Kurdistanê ya sala 2018 zêde kir ku di civîna her sê serekotên Iraqê rêkeftin li ser hatibû kirin. qebûl kirin. Parlamenterê Fraksyona Goranê Parlamentoya Iraqê û endamê Komîteya Darayî ya vê parlamentoyê Mesûd Heydar ragihand, Parlamentoya Iraqê di civîna xwe ya ya vê hefteyê de deng li ser vê pêşniyarê daye û bi piraniya dengan pesend kiriye û bi vî awayî pişka Herêma Kurdistanê ji 6.5 trîlyon bo 7.5 trîlyon dînar û bi vî yekê rêjeya pişkê budçeya Herêma Kurdistanê ji 12 û 67 selefî ve bo 14 selefî zêde bûye. Şêwirmendê Encûmena Asayîşa Kurdistanê Mesrûr Barzanî ragihand, eger Bexda li ser binpêkirina mafên qanûnî yên gelê Kurdistanê rişt be ev nikarin bê deng bimînin. Mesrûr Barzanî destpêka hefteya borî pêşwazî Baylozê Zêlandiya Nû ya li Bexdayê Bradil Safdil û şanda pê re kir. Tevdîtinê de behsa rewşa Kurdistan, Iraq û Rojhilata Navîn herwiha pêwendiyên Bexda û Hewlêrê û şerê terorê hat kirin. Gorî daxînî Encûmena Asayîşa Kurdistanê, Baylozê Zêlandiya Nû pesnê Pêşmerge û Herêma Kurdistanê di şerê. terorê da û ragihand, welatê wî amedeyê pêwendiyên xwe Herêma Kurdistanê berfirehtir bike. Daxuyaniyê de hat gotin ku Baylozê Zêlandiya Nû sernakokiyên navbera Hewlêr û Bexdayê jî gotiye ku hêvîdar in kêşeyên her du aliyan demek kurt de çareser bibin. Mesrûr Barzanî sernakokiyê navbera Hewlêr û Bexdayê jî gotiye, Herêma Kurdistanê alîgirê wê yekê ye ku arîşe di çarçoweya qanûna esasî ya Iraqê de bên çareserkirin. Lê eger hikûmeta Iraqê li ser binpêkirina mafên qanûnî yên gelê Kurdistanê berdewam be, vê çaxê Herêma Kurdistanê nikare bêdeng bimîne ji ber ku gelek rêk li pêşiya Kurdistanê hene bo parastina mafên xwe. Di navbêr ji aliyê komeleyên Kongreyê Kurdan ya Navnetewî bangaweziyek ber partî û rêxistinên siyasî yên Kurdistanê Kurdên tevaya cîhanê hate belavkirin. Bangewaziyê de tê gotin ku endamê Komeleya Kongreyê Kurdan ya Navnetewî bi rewşa Kerkûkê û Efrînê hatine bawerkirinê. Cîhan tindawa qedera gelê Kurd de bêdeng e. Kurdên ku keda mezin kirine nava têkbirina dewleta îslamî ya terorîstî, jiyana bi hezaran lav û keçên xwe dane wê oxirê. Îro ji aliyê van kesan ve tûşî êrîşên hovane dibin. Yên ku di şerê Kurdan yê dijî terorîstan de destevar û bêdeng bûn, yên ku hema bêje pirsgirêkên van terorîstan bûn û çi ji destê wan dihat alîkariya wan dikirin. Îro cîhan hev dide ku Kurdan bide bawerkirinê ku gelê Kurd xwerêveberî û serxwebûn heq nekiriye ku Kurd hela negihîştin wê astê. Baweriya dewletên cîhanê Kurd gerekî bi qedera xwe razî bin û wek berên Iraqê, Sûriyê, Tirkiyê û Îranê wek dîl û bê maf bijîn. Di beşa din ya bangînê de tê gotin, Gelê me bi dîroka xwe ya hezarsalî, bi şerê xwe yê bêrxwestî îsbat kir ku ruhê wî daxwaza ber bi azadiyê nayê şikênandin. Cîhanê hêzeke wisa tune ku bikaribe armanca gelê Kurd bo azadîheziyê tune bike. Em Kurdên Yektiya Sowêtê ya berê dilxemî bala xwe didine bûyarên diltezîn ku li welatê me yê dîrokî diqewimin. Em bo xiyaneta li Kerkûkê qewimî û zordestiyên Bexdayê tindava Kurdan Kurdistana Başûr ku ber çavên tewaya cîhanê bi awayeke demokrasî daxwaza gelê xwe bo serxwebûnê diyar kir ku ber çavên tewaya cîhanê bi awayeke demokrasî daxwaza gelê xwe bo serxwebûnê diyar kir pir xemgîn in. Em bo rewşa Efrînê pir xemgîn in ku li vir serokatiya Tirkan bahaneye berxwederxistî ya şerê dijî pkk şerê dijî gelê Kurd dike, di encamê de binecîn, sivîl, kal, pîr û zaro têne kuştinê. Bona me eşkere ye ku armanca wê operasyonê guhartina demografiya herêmê, qirkirina tewaya gelê Kurd e Rojhilata Nêzîk. Komeleya Kongreyê Kurdan ya Navnetewî bangî hemû rêxistinên siyasî yên Kurdistanê tewaya gelê Kurd dikin, Di nava xwe de hevgirtinê û yektiyê çêbikin, ne li hêviyê îdeolojî û siyasî, dijberayên şexsî daynine alîkî û di nava demeke kurt de barê leşkerî siyasî ya yekgirtî saz bikin. Bi serokatiya yekgirtî, bi hêzên çekdar yên yekgirtî, bi stratejiya yekgirtî ya bo azadiya gelê Kurd. Rizgarbûna me di yektiya me de ne. Em bangî gelê Kurd dikin bersîva xweyîn û neyarên di nava civaka me de heyî bidin û emelê wan yê dijî gelê me û welatê me bi tundî şermezar bikin. Bila bijî gelê Kurd, bila bijî Kurdistan, bila bijî Yekitî, bangeweziya Komeleyên Kongreyê Kurdan ya Nenetewî tê gotin. Deng û behsên cîhanê. Gor raportê rojnameyeke Brîtanî rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê Îraq û Sûrî serî hildide û dîsa dest kiryarên terorîstî dike. Rojnameyê di raporta xwe ya bi navê DAIŞ zû vedigere Sûriyeyê hatibû nivîsandin ku çeteyên DAIŞ'ê ji nîşkê ve ji van herêman Îraq û Sûriyê ku jê hatibûn derxistin dîsa serî hildidin û kiryarên terorîstî pêk tînin. Her wiha rojnameyê di raporta xwe de behsa revandin û kuştina 27 mîlîsên 18 Şeybî ku du heftê berê rojavayê Kerkûk qewimî bû û êrîşa wesayîta bombebarkarî ya li Sûriyê ku tê de çar kes hatin kuştin jî kir. Wezareta Berevaniyê ya Rûsyeyê li ser ketina firokeya xwe ya barhilgir daxuyaniyek belav kir û diyar kir her 39 kesên di encama ketina firokeyê de jiyana xwe ji dest dayî serbaz bûne. Wezaretê ragihand ku firokeya Antonov 26 nêzîkî bingeha Hîmeymîn ya Rûsyeyê li Sûriyê ket. 33 rêwî û şeş personal yên firokeyê Giştî 39 serbaz mirine. Dagadariya destpêkê de hatibû gotin ku yên jiyana xwe ji dest daye 32 kes bûne lê ya rast 39 kes bûne. Heta niha li ser egera ketina firokeyê ti agadarî nehatiye dayîn. Lê bawerî heye ku di encama pirsgirêkên teknîkî de be. Daxîniya Wezareta Derve ya Qazaxistanê de tê gotin, gorî ku agahiyên li ser sê welatên garantor pêvajoya Astana de li ser çareserkirina krîza Sûriyê gihîştine destê wan, dê şanzdî Adarê de li bajarê Astanayê wezîrên derve yên Rûsya, Tirkiye û Îran cardin bi hev re bicivin. Di berdewamiya daxîniyê de tê gotin, pêşka civîna her sê wezîrên derve yê Rûsya, Îran û Tirkiyê dest pê bike, dê asta berpirsiyarên nizm di rayedarên wezaretên derve yên her sê welatan roja panzdeh Adarê civîneke dar bixin. Wezareta Derve ya Qazaxistanê diyar kiriye, civîna wan her sê welatan ji bo wê yekê ku encamên karên salek, şevdan û danûstandinên xwe yên derbarê krîza Sûriyê û şerê li wî welatî binirxînin û gotûbêjan li ser wê hevkariya hevbeş ji bo çareserkirina krîza Sûriyê de bikin. Piştî ku civîn û hevdîtinên Cenêva yên di navbera hikûmet û opozîsyona Sûriyê de sernekeftin, bi serkêşiya Rûsya û bi hevkariya Tirkiye û Îranê çend rêze civîn Astana ya paytexta Qazaxistanê hatin sazkirin. Ku di encama van rêzecivînan navçeyên kêmkirina şer ango deverên hemen li Sûriyê hatin ragihandin û her sê dewletên Rûsya, Îran û Tirkiye weke hêzên garandoriya cîbicîkirin û şopandina wê pêvajoyê kirin. Hat ragihandin ku Serokê Amerîkayê Donald Trump daxwaza hevdîtin ya Serokê Koreya Bakur Kim Jong Un qebûl kiriye û wê di meha Gulanê de bicivin. Şêrmendê Ewlehiya Neteweyî yê Koreya Bakşûr Jung Al-Yung piştî hevdîtina berpirsên Amerîkî Qesra Spî daxînekê çapemenî bi dar xist. Şêwirmendê Ewlehiya Neteweyî yê Koreya Başûr Chung Eui-yung axaftina xwe behsa nameya Serokê Koreya Bakur ku ji Donald Trump re şandiye, daxwaza hevdîtinê kir û got, Serok Trump ji bo nîvgirava Koreyê jî çekên nukleerî were baqijkirin, di meha Gulanê de wê bi Serokê Koreyê Bakur Kim Jong Un re bicive. Gudarên hêja ewa bû veşana deng û behsên hefteyekê şer çarperçeyên Kurdistanê, Kurdên dîasporayê, herwiha nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê bencama nûçeyên hefteyekê em ê rastî hev bin. Amedekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.